Li Avrupayê piştî şoreşa Fransayê di gelek tiştan de guherîn pêk hatin. Yek ji van jî avakirina demokrasiyê û pêvegirê dayî jî damezrandina pergala parlamenteriyê bû. Pergala parlamenteriyê her çiqas ku li her deverê cîhanê berbelav bû bê jî, li gelek welatên wek Tirkiye, İran û her wekî din zêde bandora wê tune ye. Yani li hemû welatên cîhanê dewlet pergalên xwe yên parlamenteriyê wek demokrasiyê pênase dikin. Lê di rastiya van gelek dewletan de ji xwe em zêde nikarin qala demokrasiyekî bikin. Ji ber ku demokrasî bi awayekî temsîlî tê bikaranîn û li gel vê jî di rêveberiyê de wek heviyek tune ye. Di rêveberiya gelek dewlet û federasyonên heyî de tenê mêr hene û mêr biryarê ji bo her qadekî didin û bi rêve dibin. Bi hezaran qadên heyî jin ji bîyava siyasetê jî hatine qewrandin. Belê bînerê nêja. Li hemberî pergala heyî niha siyaseta Kurdan êdî rê û rêbazên cuda demokrasiyê de pêş dixe. Di siyaseta ku jin nehatine hesbandin de em ê nikarin qala demokrasiyê bikin. Ji bo vê yekê îro Kurd li çar parçeyê Kurdistanê bi boneya demokrasiyek rastexîn li ber xwe didin. Li Kurdistanê cara yekem hem li Bakur hem jî li Rojava pergala hevserokatiyê hat avakirin. Têkildarî pergala hevserokatî û zahmetiyên wê em bi parlamentera HDP Dêrsim dagra axivîn. Yani tekoşina siyasiye ya Kurd gavam dinêrin de her demê de her pevajoyê de jin derxistiye pêş û roleke misyoneke girîng daye jinê ji xwe tenê ne ku em bêjin lê siyasetê de her qadê jiyanê de her qadê em bêjin ku jin heye çawa ku jin her qadê jiyanê de jî heye girîngê daye jinê û jin jî wek em bêjin kesayet wek şexs wek îrade hatiye naskirin. Di siyasetê de jî her çiqa siyaset weka karê mêran bê dîtin jî di siyaseta Kurdan da siyaseta Kurdî de jin ne wek em bêjin tenê wek kesê ku ray davêjin û weka şexs neyên qebûl kirin weka ku ne karê wan be jin nikarbin siyasetê bikin li wan nêzîkatiyeke wisa tune bû yani di her demê de wisa bû em ji HDP bigirin heta DP heta HDP di hemû saziyên Kurdan da di hemû partiyên Kurdan da jin roleke mezin lîstin û di her demê de em bêjin di siyasetê de bûn jinên Kurd siyasetê de bûn û ji bo wek şexs wê qebûl kirin ji bo wek îrade bên qebûl kirin tekoşîna xwe dameşandin. Helbet ev jî ne wisa em bêjin bi hêsanîtî çêbû yani pergala hevserekatî ji bo jinên Kurd jî serkeftineke mezin destkeftineke mezin çimkî bi bedelên giran bi tekoşîneke mezin hat destxistin. Em dizanin di partiyên pêşîniyên Kurdan da wek DP wek HDP wek HDP gava ku em dinêrin jin jî weka ku baskekê partiyê baskekê wan hebû yani em bêjin weka ku baskekê partiyê bin tekoşîna xwe xebatê xwe didan meşandan. Li Bakurê Kurdistanê pergala hevserokatiyê bi partiya DTP û her wekî dire dest pê kir û bi HDP re ket meriyetê. Heger pênc hebmêr di xebata da bin jin gere her iki pênc nav xebata da bin û ew sîstema hevserokatî û ev sîstema fermuarê dekeve meriyetê bi tekoşîneke mezin helbetek ev sîstem îroj di meriyetê de ye. Mena yani jinên Kurd nav xwe da jî nav siyaseta xwe da jî tekoşîneke mezindan. Pêşiya ku ev pergala hevserokatî bê qebûl kirin di nav partiyê de jî gelek em bêjin nîqaşên Kurd hatin kirin yên ku ev sistemê mêrên ku ev sistemê qebûl nedikirin nedixwazin tekevin meriyetê yan jî nên ku digotin hev şaredar be em nîvên şarederiya bidin jinan bila kotaya jina be nîvê şarederiya bila ya mêran be lêbira ev sistema ev pergala hevserokatiyê tune be yên ku ev pêşîniyar dikirin û vê nîqaşê dirêj dikirin jî gelek bû lê dîsa jin çawa ku em bêjin di her qadê jiyan da berxwe dide tê dikoşe û bi awayeke serkeftin encamê digire. Di nav partiyê de jî, di nav siyasetê de jî dîsa bi nîqaşên kûr, nîqaşên em bêjin giran da û dîsa bi awayeke serkeftî ev pergalê xist meriyetê û îroj ev pergala hevserokatiyê ji bo hemû cîhanê jî bûye mînaqekî mezin di heman demê de ji bo gel jî em bêjin ji bo
jinên ku nav malê da jî ev pergalê bi awayekê hîs dikin û em bêjin hêzê jê digirin jinên ku nav em bêjin zanîngehê dane dixweyînin jî yên ku nav kargehê dane nav kar dane jî yên ku em bêjin tu karî nakin jî ev vê pergalê hêz digirin û di her deverê de rengê jinê dengê jinê gotina jinê îrada jinê dibînin ev jekî hêzeke mezin dide hemû jinên ku em bêjin di rojdata navîn de dijîn û bi tamamî dinyayê jî. Her çiqas pergala hevserokatiyê di fermiyetê de neyê nasîn jî şaredariyên li Bakurê Kurdistanê di serî de li hemû saziyên Kurdan de ev pergal di meriyetê de ye. Di serî de gava ev pergala hevserokatiyê ket meriyetê tenê dide tepêde wek em bêjin Ahmet Türk Aysel Tuluk hevserok bûn û tenê em bêjin serê partiyê de hevserokatî hebû yanî di binî de em bêjin di şaredariyan da yan jî di navçeyan da naven da ev bi demê re pêk hat yanî di HDP'de hat wê astê ku hîdî di her qadê em bêjin di her qadê xebatê de hev berdevkî yan jî hev serokatî yan jî hev şaredarî hebû yanî jin di her dê de temsiliyeta xwe derxist pêşt îrada xwe hilbijart û li ser navê jinê jinek got yan jî jinek em bêjin bi dengê xwe bi rengê xwe em bêjin rengê jinê dengê jinê temsîl kir ji ber vê yekê di serî de gava ev pergala hevserokatiyê ket meriyetê nav civakê de ev nêzîkatî jî hebû weka ku yê mêr serok e jin jî em bêjin alîgirê wî ye yanî ne ku em bêjin ew jî hevserokatî ne ya weka ku em bêjin kesê ku aliyê wî dike yanî alîgirê wî ye wisa dihat fêm kirin lê bi demê re ev rûnişt yanî hat dîtin ku aslında yek ji yekî zêde nîne yan jî yek ji yekî em bêjin xebata wî zêde nîne dengê wî zêde nîne îrada wî zêde nîne wek hevî yanî wek heviya jin û mêrê nav civakê de jî hat rûniştin îroj gava ku em derdikevin kolana gel nabêje kî serok e yan jî kî hevserok e yanî vî tiştî dibêjin hevserokên me yani her diyan bi hevdûra bilêv dikin û jinê jî ji mêr kêmtir nabînin dîtin ku jin dikare ji mêr bêtir siyasetê jî bide meşandin ji mêrê bêtir dikaribe herêma da jî xebatan bide meşandin di şaredariyan da jî xebatê bide meşandin dikare di her aliyê jiyanê de rengê xwe dengê xwe îradeyê xwe bide nişandin û vîya we awayekê serkeftî jî bike yanî ji vak jî vî tiştî fêm kir ku jin ji mêr kêmtir nîne ji mêr biçûktir nîne yan jî em bêjin ji mêr hêztir nîne Piştî ku awayekî rêk û pêk ev pergal Rojavayê Kurdistanê hat avakirin bala gelek welatan kişan her çiqas ku êrişeke mezin li ser pergala hevserokatiyê hebe jî Kurd li 4 parçeyê Kurdistanê di avakirina hevserokatiyê de bi ısrar herî dawî ez vî tiştî jî bêjim yanî hin hevdîtinê me dîplomasiyê de ku em diçin bi di welatên din da ew tekoşerên jin ra hevdîtîn dikin em vî tiştî jî dibînin ku meraqek alaqeyeke mezin pergala hevserokatiyê ye û dixwazin ew bi xwe jî yanî vî tiştî bilêv dikin dibêjin em jî dixwazin vê pergalê di siyaseta xwe da têxin meriyetê lê li dijî me jî em bêjin astengî hene yên ku qebûl nakin hene yên ku xwar dibêjin em demokratin nê wek îrade jinê nas nakin gelekin em dikarin vî tiştî jî bêjin ku jinên Kurd îroj bi tekoşîna xwe ji bo tekoşîna Avrupayê jî gelek em bêjin gav avêtiye yanî gelek pêşiya wan e jî îroj tu cîhanê de jî em bêjin ew xas helbet ne bes ez viya jî bêjim yanî em nabêjin ku tekoşîna me bes e me hemû me xwe azad kiriye me hemû tişt bi dest xistiye wî tiştîna lê ji bo tekoşîna jinan ku gava em dinêrin jinên Kurd gelek pêş dane yanî di nav 40 salî de bi berxwedaneke mezin bi tekoşîneke mezin gelek gavên girîng gelek serkeftî û destkeftiyên girîng bi dest xistine pergala hevserokatî jî ji bo vê ya herî mînaka herî şênber em dikarin wisa jî bêjin û di heman demê de ez dubare dikim ev pergal ji bo hemû jinên cîhanê serkeftineke ji bo hemû jinên cîhanê destkeftiyeke û ji bo hemû jinên cîhanê jî şoreşeke biçûk em dikarin wisa jî bilêv bikin Belê bînerê nêja ji bîr nekin kanala me bişopînin parve bikin beecbîn